Vîrusê Korona xelk neçar kiriye ku çalakiyên xwe yên berê biguherin. Li şûna ku weke berê biçin derve û serdanan niha li mal in. Ji ber dûratiya civakî xwesta li ser medyayê bi awayekî berbiçav zêde bûye. Li gor raporeke Global Web Index ku kompanyayeke taybet a lêkolînên bazarê ye li Brîtanya, nerîna 4000 hemwelatiyên Emrîkî û Brîtanî wergirtîne ku temenê wan ji 16 heta ku 64 saliyê ye. Ji wan raşkira bûye ku di serdema koronayê de daxwaza li ser medyayê gelek zêde bûye. Lê ew kesane çawa û ji kî ve zanyariyên xwe werdigirin? Li gor her temenekî zêdebûna daxwazê ji bo cûrê medyayê cuda ye. Vî awayî xwesteka xelkê di serdema koronayê de ji bo temaşekirina televîzyonê ji temenên 16 heta ku 23 salî 24% zêde kiriye. Hindî ku mezin dibin xwestek zêdetir lê tê 24 heta ku 37 salî xwesta li ser temaşekirina televîzyonê 35% zêde kiriye. Temenê 38 heta ku 56 salî xwesteka li ser temaşekirina televîzyonê 45% zêde bûye û ji kesên 57 heta ku 64 salî 35% zêde bûye. Xwesteka li ser xwendina rojname û kovaran an ku bo kaxetê ji temenên 16 heta ku 23 salî bi tenê 9% zêde bûye. Ji temenên 24 heta ku 37 salî 19% zêde kiriye. Ev kesên ku temenê wan ji 38 heta ku 56 salî ye, xwesteka li ser kovaran 7% tenê zêde bûye û ji temenên 57 heta ku 64 salî wan jî tenê 7% zêde kiriye. Daxwaza li ser guhgirtina radyoyê zêde bûye bêguman, lê li ji temenên 16 heta ku 23 salî tenê 17% ye. Ji temenên 24 heta ku 37 salî 26% e. Ji temenên 38 heta ku 56 salî 38% e. Û ji temenên 57 heta ku 64 salî 15% ye. Daxwaza li ser rojnameya online kesên ku temenê wan 16 heta ku 23 salî piştî koronayê 21% zêde bûye. Ev kesên ku temenê wan 24% heta ku 37 sal in 36% zêde kiriye. Temenê 38 heta ku 56 salî xwesteka wan li ser wê yekê 31% zêde kiriye. Kesên ku temenê wan 57 heta ku 64 salî ye 15% zêde kiriye. Xwesteka ji bo guhdarîkirina muzîkê jî zêde bûye bêguman, lê kesanên ku temenê wan 16 heta ku 23 salî ye bi tenê 28% e. Kesanên ku temenê wan 24 heta ku 37 e 35% e. Temenên 38 heta ku 56 salî 27% e. Kesên ku temenê wan 57 heta ku 64 salî ye herî kêm tomar kiriye bi tenê 12% ye. Xwestek ji bo online TV kesên ku temenê wan 16 heta ku 23 salî ne 38% zêde bûye. Temenên 24 heta ku 37 salî 41% e. Temenên 38 heta ku 56 salî 38% e û temenên 57 heta ku 64 salî 21% e. Daxwaza li ser live streamê jî zêde bûye. Temenên 16 heta ku 23 salî 17% ne. Temenên 24 heta ku 37 salî 30% in. Kesên ku temenê wan 38 heta ku 56 salî ye 21% in. Temenên 57 heta ku 64 salî 9% tomar kirine. Daxwaza li ser xwendina pirtûkan bi bêguman zêde bûye. Temenên 16 heta ku 23 salî 18% ne. Kesên ku temenê wan 24 heta ku 37 salî ye 20% in. Kesên ku temenê wan 38 heta ku 56 sal in 21% in. Temenên 57 heta ku 64 salî jî 13% ne. Xwesteka li ser guhdarîkirina podcastê jî kesên ku temenê wan 16 heta ku 23 salî ne 11% tomar dikin. Temenên 24 heta ku 37 salî jî 20% in. Temenên 38 heta ku 56 salî 10% in. Ya herî kêm bi wan kesan e ku temenên wan 57 heta ku 64 salî ye ku bi tenê 4% e. Xwesteka bo temaşekirina vîdeoyên online jî bêguman zêde bûye ya herî zêde ji wî kesên 16 heta ku 23 salî 51% e. Temenên 24 heta ku 37 salî 44% e. Temenên 38 heta ku 56 salî jî 35% e. Ji 57 heta ku 64 salî jî 11% e. Xwesteka ji bo vîdeo gamean bawayekê berbiçav berfireh bûye. Temenên 16 heta ku 23 salî 31% e. Temenên 24 heta ku 37 salî 31% e. Temenê 38 heta ku 56 salî 19% ye. Ya herî kêm bi wan kesan e ku temenê wan 57 heta ku 64 salî ku xwesteka wan li ser video gamean bi tenê 10% e.